روشا ئابووریە باژارێ حەسەکێ و مسۆگەریا پێدڤین ژیانێ divê dema buharê de bi alozî derbas dibe bi sedema kêmaniya kar û buhabûna nirxê pêdiviyên jiyanê. Rewşa abûrî ya bajarê Hesekê taybetî ez karin bêjim rewşek aloz e, rewşek xerab e, pengayekê derbas dibe bi xelkê wê rewşa gelekî xerab e. Ev kil û pelê gotên Hesekê qesir nirxê wê bêtir gumrika wê û kiriya wê dire. Yani du cara li heqê wê buhatibû. Têk gotin jî buhatî, têk gotin gelek xelek nikarin, xelek belengazin, xelek feqîrin, gelek xelek hene tiştekî wan tune, yani karê wan ê rojaneyê yani xwedê dibêjim zehmetê û rewşa şixul tune ye, şixul jî peyda nabe û şixul tune ye. Yani kesek ne avahî çêdibe, ne kar çêdibe û êgo tiştekî wî jî hebe موسم تنه و برای موسم نخواه راست چند باران هاتنه لهین نخواه رچا موسم رچا موسم چاوایه يعني رچا گلم و جهز چند دنیا خلقه یک کسی گوجمی هبی چی او جنی کار کی بکر چی بکر يعني قدر حساب خو هاوینه که دریج دکر و گاوا روشا موسمê çandiniyê nediyar be helbet wê bandora xwe li rewşa abûriya welatiyan bike. والله باجاري معيشة حسكي بشكل زحمتي مواد بهاي شغل كيمة كسك عالم صعوبات هذه يعني او تفقرا الشغل تنه عالم شعبي وان الموسم بو او باراني سالكين بوين نخوي وقتا موسم عالم نكارن هيك شو بريبي هاي بيجي اكينك كان خروجي هاي بيجي خذوا زحمة تدخل البلدة موسم وضعي موسم نرد كابي وضعي موسم شوايه حتى كو خيالي بك يرو رفشا من خدي نهجع لكي بشكي عالم دسوان طنقي دحصارة كده نا وقتا كو خلت بيجن والله عم قلك الفرايد وشغل بر والله شغل تلاقي وكي مع عالم وضعي عالمي بيش زحمة لێ تەڤی ئالوزیا ئابووری و دەستەنگایê وەلاتی li ser karê xwe berdewam in ji ber bihêvîne gorojên xweş li ser bajarê wan werin. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.